Demê teba zanyarî henûke lay to çi ye? Ana em li ber derê derê Murşid Dînarê yê di navbera Kobanê Bakurê Kurdistanê de ne. Ana berî demê 10 deqan termê her di zarokan û diya diya wî derbasî Kobanê bû û ana em vê re diçin Goristana Şehîd Dicle ya li başûrî Kobanê dikeve. Niha xelkê Kobanê bi cemawerekî girz û bi hejmareke mezin va her du zarokan û diya wan oxir dike û em niha berê berê termên wan li Goristana Şehîd Dicle ya li başûrî Kobanê bi 5 kîlometr dikeve. Niha berê wan li wir e û wê li wê deverê ew li wê derê ew werin oxirkirin. Belê. Hawlatiyanî zorî lê bo pêşwazîkirnî termeke? Welat ez dikarim bêjim xelkê Kobanê bi hemû hemû xelkê Kobanê bi pêşwazî pêşwaziya va her sê termên her du termên zarok û diya wan kir ji ber bi rastî bûyereke xemgînî ye û xelkê Kobanê jî yanî wekî re bê rojan rojane şehîdê xwe pekrewanê xwe oxir dike lê ev ev bi rastî ev oxirkirina taybetmendiyeke xwe heye li Kobanê ji ber no wek wek bûyera ku çêbûyî dî bi çi awayî bi çi rengî bû. Yanî rast îro xelkê Kobanê bi tevahî berê xwe dide goristana Şehîd Dicle ji bo oxirkirina her du termê her du zarokan û diya wan. Gelek spas bo nûçegihanê me Baran Misko li Kobanê.